نوجدار محمد عامر تایبەتمەندێ نەخۆشیên zaroyan rojane çendem ji mêran kar diketin bê beramber li êk jê klînîkên Mosila kevin careseriya dehan zaroyan diketin wekû karekê xêrxwazî. Baweriya vî nojdarî ew e ku zorbey xelkê Mosilê şiyanên wê çendên nînin seredana klînîkên ehlî bikin û ji bo careseriya zaroyên xwe. وەک نۆژدارێکی تایبەتمەندێ زارۆکان من باوەڕنامەیە دکتۆرا هەیە di warê nexweşiyên zarokan de. Beşekî dema xwe bo çareserkirina zarokan terxan dikim ji ber ku ev dever piraniya wan hejar in. Îro min gelek zarok çareser kirin nexweşiyên cuda cuda hebûn wekû nexweşiyên xwînê û nexweşiyên hinava. Klînîka nojdarên bêberamber ku rojane dehan xelkê kêmderamet û hejar qesta vê klînîkê dikin li Mosila kevin. Helbet ew kesên kar dikin mîna nojdar û birînpêç û karmend bêberamber e. Rojane çendîn demjimêran ji demê xwe terxan dikin bo vî karê xêrxwazî. kes mûçeyekî wernagire bi giştî ev karekî bê beramber e çi nojdar be yan çi birînpêç be yan karmend bin weke min tu kesê pera wernagire ez serokê vê grupê me li Mosila kevin û hejde xwebexşe li cem min kar dikin her heftî ji marek ji vê grupê tên û guhdanê pê dikin. يعني اروح على الطبيب يكلفنا 50 60 الف هاي بال اگر ام قصد کلینیکت اهلی بکن 5 حتی 6000 دینار ده خرج کن راستی ام دلخوشیم بو وکرنا و کلینیکی بو خلق هجار ام دخوازیم برفرح بکن كثير ناس تعاني من امراض صار لهم فترات طويله مثل ما gelek xelk hene ji ber nexweşiyan dinalin û bo demeke dirêj çareseriya xwe nekirine ji ber şiyanên madî nînin qesta klînîkên ehlî bikin. Loma demê ez çareser dikim gelek dilxweş dibim. Piştî şerê Daeş li Mosila kevin boşatiyeka mezin peyda bûye li ser nebûna avahiyên nexweşxanên hikûmî. Lewma vî cihî valatiyeka berçav pir giriye û saxlemiya gelek zaroyan parastiye. Kawa Emerdengê Emerîka, Mosul.